Parlamenterê Kurd Jiyan Omer li Almanya li Berlînê li ofîsa xwe ya hilbijartinan rastî êrişekê hat. Jiyan Omer li ser hesabê xwe yê X Twittera berê nivîsand ku duh êvarê kesekî ku çakûç di destê wî de bû êrişî wî kiriye, gotinên gelekî nexweş ji wî re gotine û ew weke biyaniyekî ne baş bi nav kiriye û ji wî re gotiye kesên weke te cihê wan odeyên gazê ne, yanî mebesta wî ew odeyên ku Hitler cihû tê de jehrî dikirin. Piştre polîsan xwe gihandine cihê bûyerê. Siyasetmedarê Kurd û parlamenter Jiyan Omer li cem dozgeriyê gilî kiriye û gotiye ku armancên siyasî li pişt wê êrişê hene. Partiya wî Partiya Keskan daxuyaniyek da û got ew bi her awahî li pişta Jiyan Omer in. Parlamenterê Kurd Jiyan Omer ji Almanya ji bajarê Berlînê li gel min e. Kek Jiyan bi xêratî û derbasî be. Çawa bûyer çêbû min meraq kir bi rastî. Îro min dît hemû medyaya Almanî behsa êrişa li dijî te dike. Zor spas kak Dilbixwîn. Rewşa me ya tenduristî gelekî baş e ji ber ku negiha wî watê ku êrîşî min bike pê çakûçê lê ev ne cara yekemîn e bi rastî êrîş li me dibin bi taybet di Almanya de jî û di Ewropa de jî dengê şofînîsta, dengê faşîsta, dengê partiyê Rast gelekî vê dema dawî xurt bûye, taybet piştî ew bûyerê korona, piştî wê nara herba Ukrayna û Rûsya û her dem jî ev kesê nê di hilbijartina de êrîşî me dikin, ser ser medya êrîşî me dikin. Lê bi vî rengê nê ku bi çakûçê werê ofîsê û şibaka ofîsê bixê bi rastî ev careke Yekem em tiştekî wisa dibînin. Ji ber wilo jî gelekî balkêş bû ji ji medya Almanî re jî ji polîsa re jî bi rastî ji ber ku êrîşeke li ser demokrasiyetê yanî ew ofîsa min ofîseke kesekî temsîla wî miletê di bazinxana min de ye yanî ew wextê êrîş wilo dikin dixwazin me bitirsênin ji bo karê me yê siyasî ji bo ku em dibêjin em mafê mirovan re ne. Bêhtir jî bi rastî êrîş dibe ji bo siyaseta me ya penaberiyê ji ber ku em pê re ne ku mafê penabera were parastin, em pê re ne ku piştgiriya Ukrayna bibe. Ev jî dibe di vî rengî de êrîşî me dikin. Bi rastî êvarî saet şixulê 6-7 bû em jî ez û du karmendê min em di ofîsê de dişixulîn me dît yek bi çakûçê li şibaka ofîsê dixe. Ez jî derketim ji ber zimêzên bêkar çi ji ber Min ew kes dîtibû ji beriya niha heftiyeke çûyî yan bêhtirê heftiyekî ji carekî dî jî êrîşî me kiribû û xeber dikir. Heman kes bû kak Jiyan. Heman kes bû ê ku êriş dîsa êriş kir? Nefsa wê kesê bû jinkeke Elman e hinek fikirine faşîst pê re hene lê di vê carê de bi rengekî gelekî dijwar êrîşî me kir yanî xeberek nema nekir çakûç di destê wê de û bi rastî karmendê min jî tirsihan yanî ji ber dinya bûbû tarî û li cihê ofîsa min di wê bazinxanê de jî gelek çûn û hatin nîne ji ber wilo jî hinekî ji me re rewş ne gelekî diyar bûye çawa çêbibê bes lê ez çûm jê got ev tiştê dikê çênabê Ev dijî mafê me ye, mafê mirova ye ev tiştê tu dikê. Ew bêhtir hêç bû, har bû, ew ştegalên hate anîn ziman got yeke Alman jî dûre derbas dibû, bi rastî wextê ku ev dengê odê xazê kir, te dît dîroka Almanya gelekî pê hatiye xirakirin va odê xazê dijî cihûa wextê ku ew wilo deng kir wêna got cih de divê min deng bakne polîsa çênabê ku ev mesele wilo derbas bê. Bi rastî jî piştî çend deqekî polîs hatin û min jî min dijî wêna weke dibêjin dawa kira kir. Kes hate hatiye girtin ew jina ku bi çakûç êriş kiriye? Belê polîsa ew girt û pê re tehqîq çêkirin û nizanim wê ka çawa derbas bibe îro îse polîsa min re şitexilî jî Wezîra Daxiliyê ji mir ştexiliya nav ya li Berlînê ji mir teva got ku em piştgiriya te dikin, em arîkar in, çi arîkarî lazim bê em vê meselanê wilo derbas nakin ji ber ku ev êrîş ku xwedî ser parlamenterekî dibê, ev êrîş ser demokrasiyetê ye. Ev êriş yanî ji ber tu biyanî, xerîbî, ecnebî êriş dikin kek jiyan yan jî Dijminên partiya te, partiya keskan e nevîn ku êriş dikin. Rastî kak Dilbixwîn her du bi hev re ne yanî Partiya Keska her wiha ji ber nihat hikûmeta merkezî de ya Almanya de ya siyaseta wê na ya piştgiriya Ukrayna dike hemberî Rûsya siyaseta wê na ya bi penabera re ye ji alîkî ve evana wêna dike herdem weke dibêjin partiye rast û ê faşîst êrîşî partiya kes dikin û a dua jî wextê ku dibînine yekî biyaniya eslî wî na xwe bingeha wî ne Elman e bûa di parlamenterekî Elman û li vê derê kar dike ew jî bi wana hinekî nexweş e bi va kese lê ez dixwazim bêjim bêhtirînê Elmana li dijî vê nana yanî ev kesê ku va karê qirêj dikin, hindikînin lê xeterê çêdikin li ser Elmanya. Em dizanin Hitler jî di wextê xwe de grûpeke biçûk bû li Elmanya û bi hilbijartinê jî hat li ser hikûm û li piştre bûne partîka gelekî xurt û bihêz û şerê di dua li dinyayê çêkirin. Ji ber wilo hikûmeta Elmanî, polîsê Elmanî va tiştê wisa gelekî bi cedîd bin ji ber ku xitûreta wê ne em dibînin ne ev ne êrîşa yekemîn e li ser min dibe yan li ser partiya min yan li ser Siyasetmedarê Elman dibê ji partiyê dî jî êrîşî li wa dibe. Lê bi vî rengê nê bi çakûçê, bi tehdîdê bi rastî ev weke tu bêjê kalîtêteke nû e. Baş e jiyana we ne di ne di nava parastinê de ye kek Jiyan. Meselen parlamenterî parêzbendî li ser te heye yanî tu tey parastin çima tu ji hêzên emnî re nabêjî ku te biparêzin? Bi rastî hêzê emnî îro jî hatibûne li cem min û duh jî hatin û weke min ji te re got wezîra daxiliya Almanya ya Berlînê min re axivî got ku em ê bi te re rûnin em ê mêzênin hemû çitê ku giring bê ji bo em parastina te jî û karmendê te û ofîsa te bikin em ê di pêşerojê de bikin lê ew bi xwe nikarine yanî ji destpêkê ve wextê ku çitekî wisa çênebûbê parastinê bikin ji ber ku em gelek parlamenter in yanî Bes wextê ku bûyerek wisa dibê ew alîkariyê dibêjin em hazir in bidine te û ta ku li aliyê me bibî jî em ê bikin ji bo ku te jî û karmendê xwe jî û karê te jî di bin vê êrîşanê de newê rawestandin. Careke din selametî be, derbasî be û hayê te ji te hebe kek jiyan. Yanî çavê gelek kurdan li te ye û Gêncekî pêşerojeke baş li cem te heye û Kurd ji te hez dikin û em hez dikin bi rastî tu her weke xwe zindî û baş bimînî. Zor zor spas Parlamenterê Kurd Jiyan Omer ji Almanya ji bajarê Berlînê.